Gelekî ji me û belkî em hemî îddîa hindê dikîn ku em heş Rebbil Alemînî dikîn û Rebbil Alemîn xweşdiviyê me ye. Belê em bên pirsiyarê ji xwe bikîn û pirsiyara mezin erê Rebbil Alemîn heş me dikit, erê Xwedê Teala em divên û ew em ew kese ne ev Xwedê Teala hejê dikit. Yan em dê çawa zanîn Xwedê Teala heş me dikit yan ne? Em dê ên Xwedê Teala di ayetekê de bo me diyar dikit, em dê zanîn ka Xwedê Teala heş me dikit yan ne. Ku ew jî ulema dibêjin ayeta îmtîhanekirinê. Xwedê Teala dibêjit, Qul în kuntum tuhibbûnallah fettebi'ûnî yuhbibkumullah. Ey Muhammed tu bêje xelkî, În kuntum tuhibbûnallah, heke rast e, hîn dibêjin em heş Xwedê Teala dikîn û me Xwedê Teala divêt, fettebi'ûnî yuhbibkumullah. Çi ye em çi bikîn? Fettebi'ûnî, Pêxember, ey Muhammed bêje wan fettebi'ûnî, li dîf min werin, guhê xwe bidin min, li dîf sunneta min werin, hingê yuhbibkumullah, hingê dê Xwedê Teala heş we kit. Ev e ayeta îmtîhanê ye. Em bên nefsê xwe bikîn di vê teraziyê de, li ser vê ayetê qiyas kîn û wezn kîn. Erê em li dîf Pêxemberî diçîn eleyhîsselatu wesselam, heger em ew bîn ew Xwedê Teala heşmet kit. Heger em ew nebîn ew îddîa em dikîn, ne ku hej û hejêkirinek û viyanek bi diristî ye.